Her wekî em di heman mijarê de berdewam dikin bi were jinên ku beşdarî konferansa hevgirtina jin bûn ji televîzyona me re peyamên xwe dan û gotin nasnameya wan biratî, demokrasî û jiyana hevbeş e û divê mafê jinan beşeke bingehîn a her destûrekê bin. Re hatin kirin. Nerînên jinên beravê, jinên Sweyda, jinên Kurd û Ereb û Ermen û Suryan rastî jî bi xebatekî ku van sala derbas bûye. Rast e ev tecrûbe cara yekemîn e derbasî tevahî bajarê Sûrî dibe. Lê em dibînin ku tecrûba Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî bûye mînakek ji bo tevahî bajarên Sûriyê ku jin ji bona edalet, wekhevî, her wiha aşîtî ban bike, ji bona demokrasiyê ban bike ku em bêjin rêvebirîkî ne navendî bê avakirin dê de helwestên her kesî karibe him nerînê xwe bide him jî em bêjin rola xwe bilîze. Ku nûnertiya me tê de nîne, ku dengê jinê tê de diyar nabe, ku rola jin tê de tê sekinandin em qet qebûl nakin. Ji bo ênakê ji bo em bêjin Avakirina Sûriyeke demokratîk, Sûriyeke nenavendî, Sûriyeke ku her pêkhate, her netew, her bawerî cihê xwe tê de bigire, pêwîst e hevgirtineke jina hebe, pêwîst e yekîtiyeke jina bê avakirin, pêwîst e konfederalîzmeke jin ya demokratîk bê avakirin ku di hemû beşên jiyan, di hemû qadên jiyanê de. Ji ber vê yekê îro bi hevgirtina Hemû jina, bi hevgirtina jinê Sûriyê ji hemû pêkhatiya, ji hemû tewaifa, îro li vê dekê em ê li riya azadiyê, li riya em bêjin hebûna jina, li riya heq û hiqûq û mafê jina em ê bigerin ge em bi hincamekî derkevin ge ev hincama ferd bike ser hikûmeta demkî ge jin çawa dewra xwe di hundirê Sûriyê dibilîze. Wek bê li bakur rojhilatê Sûrî jinê çawa dewra xwe lîst gerek di hundirê di hundirê tevayî Sûriyê de dewra xwe bilîze. Ji ber vê yekê jî ji xwe aneka her kes dibîne ev.